Ji Sılam Mayakovski podcast'te dem baş ve hemûyan re. Hevîdarim herkes baş be û her tişt li gorî dilê we be. Îsal sala 2023 sedemîn rojbûna salvegera rojbûna Italo Calvino ye. Ji ber wê berî sal xelas bibe, min jî xwest behsa Italo Calvino bikim. Em ê divê beşa podcastê de behsa Italo Calvino bikim. Italo Calvino di sala 1923 de li Kübayê tê dinyayê. Li Kübayê bi malbateke İtalî tê din. Li malbateke İtalî tê dinyayê. Dêw bavê wî botanîk nasın û ji bo hîn lêkolînan a li İtalyayê ne. Piştî di salan ji xwe divegerin bajarê xwe İtalyayê Liguriayê. Italo Calvino zarokatiya xwe li vir derbas dike. Yani li Liguriayê derbas dibe. Zarokatiya wî bi gelemperî li vir e. Italo Calvino dibêje zarokatiyeke gelekî xweş bû. Zarokatiyeke gelekî bêtravma bû, normal bû. Dema behsa zarokatiya xwe dike, tu cara behsa êş û eleman nakêm. Dibêje min pirtûka xwe ya ku pêşî dibim bandora wê demam, bawerim 11-12 salî xwe xwend. Lê dibêje navê wê jî nayê bîra min. Ji ber ku pêşî bala wî ne li ser wê jê ye. Pêşî bala wî li ser sînemayê ye. Dibêje ez ji dibistanê baz didam, ez diçûme sînemayê. Êvarê jî bi hevalê xwe re diçûme sînemayê. û em sînemayê derketin, em diçûne ber behrê. Me navê Filippo li Xwedê kiribû û sibê heta êvarê me behsa Filippo dikirin. Piştî demekî ew hevalên xwe li ser mijarên dî jî diaxivin helbet û dest bi karîkatûra dike. Ew hevalên xwe dest bi karîkatûra dikin. Karîkatûra çê dike. Mîzah di berhemên Italo Calvino de û her wiha de hemû romanên wî de jî tê dîtin. Mîzah cihekî taybet heye û ew bi xwe jî bi mîzahê dest bi jiyana xwe ya hunerî kiriye. Italo Calvino heta dawiya emerê xwe jî hîn karîkatûran çê dike û karîkatûrên wî ciwaniyê xelatekî jî digirin. Xelata herî beredayî karîkatûrê herî beredayî ya salê digire. Li sala 1900 bawerim 46 de vê xelatê digire ew hevalekî xwe. Wê devrê li İtalyayê ew hevalê xwe dirûnin û dibêjin em bibin liberal û tevgereke liberalê ava dikin li Liguriayê. Lê piştî demekî dema komünîst ji mişextê ji sürgûnê divegerin, dibin bandora komünîstan de dimînin û tevlî partîzana dibin, tevlî komünîsta dibin, dikevin nav tevgera komünîst de. Ji xwe dêw bavê Italo Calvino jî komünîstin û her wiha layıkên hişk in. Italo Calvino got di zarokatiya min de tu tiştekî êş û azar tune ye. Dibêje tenê dikarim tiştekî biçûk bêjim. Mînak dibêje dema ez li dibistanê qeyd kirim ji ber ku İtalya Katolîkên radîkalin. Dêw bavê min di beşa olê de bêol nivîsan dibûn ji bo min jî. Dibêje ev pêşî bû pirsgerek lê piştî demekî dibêje herkesî ev tişt ji bîr kir. Wan salan yani êdî Italo Calvino mezin dibe. Salan 1940 şer heye li İtalyayê. Şerê duyemînê cîhanê heye û her wiha şerê navxweyî jî heye li İtalyayê. Italo Calvino li aliyê bakurê İtalyayê de jî û ew alî di destê faşîsta de ye. Faşîst herkesî bangî leşkeriyê dikin, bangî wî jî dikin. Ew jî ji bo ku neçe leşkeriyê baz dide. Lê wî bazdana wî bî digirin û cezayê sedareyê jê re didin. Bêje ez rojekî bi temamî li benda sedarabûna xwe darvekirina xwe mam. Lê wê rojê em bi dar ve nekirin. Em li kamyonan swar kirin birine cihekî dî. û di rê de min hêz bi xwe re dît ku ez birevim. Di revê û çend rojan li daristanekî dimîne, li daristanekî dirazê û piştî demekî ji xwe partîzana dibîne û di daristanê de tevlî partîzana şerê partîzaniyê dibe. Li vir behsa çeka dike. Dibêje şerê partîzaniyê ji bo min şerê destguherîna çeka bû. Dibêje di destê me de çekên İtalî hebûn, di destê me de çekên Rûsî hebûn, çekên Almanî hebûn, çekên Amerîkî hebûn. Lê dibêje tu kesî ji me jî bi xwe nizanîbû ka ev çek çawa tên bikaranîn. Romana xwe ya pêşî de jî Italo Calvino behsa vê mijarê dike. Zarokekî biçûk heye. Çekekî Almanî bi dest dixe û tevlî partîzana dibe. Lê ew jî nizane ku vê çekê çawa bikar bîne. Tekilî li ser vê yekê dimeşe. Italo Calvino berî şer xelas bike. Çîrokên xwe ji weşanxaneyeke bi nav û denga İtalyayê re dişînin. Ev weşanxaneya Eunav diye. Weşanxaneyekî gelekî bi nav û denge. Helbet Calvino jî dizane ku vê çîrokê wî naweşînin. Lê dibe çîrokên xwe. Çîrok tên re dikirin. Lê Calvino dest jê bernade. Piştî şer xelas dibe. Dîse diçe Torinoyê. Li weşanxaneyê de kesanas dike. û li wê derê karekî ji xwe re dimîne. Li wir dest bi kar dike û bi qasî 15 salan Italo Calvino li Torinoyê di wê weşanxanê de dixebite. Li wir Italo Calvino Sezar Pevasê nas dike. Sezar Pevasê di jiyana wî de cihekî taybetê bigire. Bêjî hostayê min e. Lê
ev hostatî ne wek aliyê wêjeyê. Ji xwe dema hûn wêjê wan binêrin û pirtûkên wan binêrin hûn ê bînin ku tu tekilî di navbera van her du nivîskaran de nîne yan jî kêm tekilî heye. Italo Calvino dibêje rojekî demam li ofîsê bûn li weşanxaneyê bûn gotin peva sê rojnivîskê dinivîsîne. Dibêje ez matmayî mam. Ez çûma mezela wî min dîrî ve kir min jê pirsî min got tu dînê tu çawa dikarî rojnivîskekî binivîsî ev ne karê te ye. Dibêje li me mêzand, fêt kir, şerm kir. Dibêje lê rojnivîsa min ne wek wan rojnivîska ye. Dibêje rojnivîska min wek rojnivîska Leopardi ye. Leopardi nivîskarekî İtalyayê sed sala nûzdemî ne di rojnivîska xwe de behsa felsefeyê dike, behsa siyasetê dike. Lê dibêje piştî ku mir û me rojnivîska wî dît, me dît ku ew jî tişbê her kesî. Di rojnivîska xwe de dibêje ez îro xemgînim, ez îro bextewarim, îro hêviyên min hene, bêje îro hêviyê min xilas bûn. Dema Sezar Pevasê xwe întihar dike jî Calvino şaş dimîne. Dibêje ji ber ku ne kesekî wisa bû yan jî min ew nas nekir. Ji ber ku dibêje kesekî gelekî hişk bû. Her tiştî wî bi mantık û matematikê birêve diçû. Min qet nizanî ku hes di jiyana wî de ev qasî serdestin. û dema dimire dibêje mînak tu cara net çû rêvîtiyekî, tu cara fotoğrafê xwe destûr neda ku were girtin yan jî xelat qebûl nedkirin yani. Lê dawî emirê xwe de bawerim Pevasê jî wan regezên xwe hinekî sis dike. Lê dibêje kesekî wisa bû û ez ê nelbenda mirina wî bûm, gelekî li ber xwe dikeve. Dibêje ez ê li balê bûm, nêzîkî wî bûm, lê min ew bi xwe nas nedike. Piştî Pevasê dimire xelatekî bi dest dixe Italo Calvino. Xelat bursekî jî bi xwe re têne. Bu bursê Italo Calvino diçe Amerîkayê. Li Amerîkayê dimêne bi qasî 4 mehan. Amerîkayê de hecibîne. Amerîkî jî wî de hecibîne. Ji xwe berhemên wî bi gelemperî li Amerîkayê gelekî tên xwendin. Çîrokê wî û gelek romanê wî jî li Amerîkayê gelek têne xwendin. Italo Calvino diçe Amerîkayê li wir New York'e gelekî de hecibîne. Dibêje New York geometrîk e, New York kristalî ye, New York bera burdûye, ne kûr e, çi hebe ew e, tiştekî wê veşartî tune ye. Dibêje ji ber vê New York'a xweşik e û her wiha ji bo Los Angelesê jî tişna dibêje. Mînak dibêje Los Angeles bajarê ku ji hezar taxan pêk tê û her wiha ew bi xwe jî taxeke ji derve ye dinyayê ye. Tu tekiliya wê bi tu derî ve tune ye. Italo Calvino tekiliya wî bajara gelek e ji xwe pirtûka xwe di pirtûka xwe ya Invisible City de yani bajarên nexuya de bi gelemperî bajarên xeyalî ava kirine û Marco Polo behsa van bajarê wî yên xeyalî dike. Pirtûkek gelek baş e hûn dikarin her wiha lê binêrin. Bi îhtimalekî mezin gelek ji wan ji xwe lê nêriyê jî. Italo Calvino salên şêstî dema xilas dibin. Bar dike, koç dike diçe Paris'e. Li Paris'e bicih dibe. Li Paris'e jinekî nas dike û bê jinere dizewece jineke Arjantinî ye. Piştî salekî keçeke wî çê dibe. Dema ji hevalê xwe yê Îtalî re dinivîsêne dibêje êdî ez naxwazim tiştekî li ser wêjeyê bixwînim. Ez dixwazim li ser astronomiyê bixwînim û rastî jî li ser astronomiyê dixwînim. Dibêje ez 15 salan ji bo xelkê xwe bitîm. Ji berhemên xwe bêhtir ez li ser berhemê xelkê xwe bitim. Êdî dixwazim li vir li ser berhemên xwe bixebitim. Italo Calvino hêza xwe ya wêjeyê ji zanistê digire. Bi zanistî dixwaze pêş vehere. Kesekî dî jî bi vî awayî heye. Ew jî Coelho ye. Coelho jî wek wî dixwaze wêjeya xwe bi zanistê pêş ve bibe. Coelho di jiyana wî de cihekî taybet digire ji ber ku wî bi koma Olipo re didên asandin û ew jî tevlî koma Olipo dibe. Koma Olipo komeke wê dewre li İtalyayê, ne li İtalyayê li Fransayê gelekî bi navdeng e. Navê xwe wek xebatên potansiyelên vêjeyî dibêjin. Dibêjin em afirîneriyê di mantık û matematikê de dibînin. Yani regezên xwe wisa diyar dikin û her wiha duruşmek wan jî heye. Serokekî wan duruşma xwe wisa dibêje. Dibêje em divê bêînsaf bibin, em mezin bibin û em her tim ciddî nebin. Bi rastî ev tiştî li Calvino tên ji ber ku Italo Calvino bêînsaf e, Italo Calvino mezin e, Italo Calvino her tim ne ciddî ye ji ber ku her tim mîza heye di nivîsên wî de. Lê tişta herî baş ku dibêje min divê komede dît ew bû ku min Prêj nas kir. Nivîskarê Fransî Prêj jî divê komede ye. Italo Calvino dibêje Prêj naş ve tu kesî. Tu kesî. Lê dibêje ez dixwazim bişibim Prêj. Gelekî dibim bandora Prêj de dimêne. Lê Prêj jî zû dimire. Tekiliya wî û Prêj jî gelekî kêm didome. Wî jî hûn dike. Her wiha heyraniyeke xwe li hember Hemingway jî dibêje. Ne hemû berhemên Hemingway. Lê dibêje
ku min karî bana berhema wî çîroka wî ya ku bi navê girên ku dişibin fîlên spî binivîsand bana bila Xwedê 10 sal ji hemrê min biribana. Yani 10 sal ji hemrê xwe ji bo wê çîroka Hemingway dikare bide Italo Calvino. Italo Calvino piştî demekî dixwaze çîrokên ku ji hevokekî pêk tên bide hevdo. Ji ber ku farq dike ev gelekî tê ecibandin û tarzê wî stilê wî jî her tim tiştê nivîsandina tiştê kin e. Nivîsandina tiştê kin e jê dipirsin rojekî çima tu wisa dinivîsîne. Dibêje ez teknîka short storyê bikartînim. Sedema vê yekê jî dibêje ev e. Dibêje ez ji ber ku nivîskarekî îtalî me, nivîskarên îtalî dawî armanca we emela we ew e ku em werin ji ber kirin. Dibêje ez dixwazim werim ji ber kirin. Italo Calvino ser wergerê ji fikrê xwe dibêje. Dibêje dema wergerên bi zimanê dî hatin kirin yên berhemên min tên berdestên min. Dibêje ez matmayî dimênim. Ez dibêjim xwedêya min çawa tiştekî ev qasî kelê nivîsandiye. Tiştekî ev qasî bêtem nivîsandiye. Dibêje ez divegerim diçim orjinalê berhema dibêzenim û dibêjim baş e vatê li vir de li cihê xwe ye. û dibêje berhem werger bibêne vê di berhemê de wateyê kêm dike, wateyê kelê dike û heta astekî jî wateyê dikuje. Italo Calvino dibêje em ku derê bijîn bila bijîn. Tu bajar ferq nake. Dibêje bibêne vê em heta astekî heman jiyanê dijîn û di sala 1908 de mala xwe barê Romayê dike. Malbata wî li Romayê vîlayeke li texeke jor a xweşik kirîne. û di vê vîlayê de nebatên tropîk jî hene. Calvino dawiya emrê xwe li vir derbas dike. Vîlayeke gelekî xweş e ji xwe. Belkî ku dîtimin hene. Italo Calvino her wiha dixwaze romaneke ku ji gelek romanan pêk tê binivîsîne. Ji ber ku pirtûka wî ya dawî a bi navê Şeveke zivistanê heger rêwiyek gelekî tê ecibandin û li ser vê yekê ev jî dixwaze romaneke ku ji gelek romanan pêk tê binivîsîne. Dîsa jê dibirsin dibêjin te çima tiştekî wisa dixwaze. Yani çima her tim destpêkê te hene lê tu tiştekî xelas nakî. Daviyên berhemê te tune. Ji bo vê yekê vê dibêje em îtalî hevokên xwe xelas nakin. Axaftinê me li hewayê dimînin. Qutbûyîne, qutkirîne, hevokên nîvhêliş tîne û bi gelemperî bêwate ne. Em dibînin ji xwe navê berhema wî jî şeveke zivistanê heger rêwiyeke ev hevok jî hatiye qutkirin wate li hewayê hatiye hêriştin. Di sala 1985 de Italo Calvino li mala xwe ya Romayê felcekî derbas dike, felc dibe. Wî dirakine nexweşxanê bi qasê hefteyekê di nexweşxanê dimêne û piştre jî dimre. Emrekî tijî û emrekî stabil derbas dike Italo Calvino. Li vir me behsa gelek kêm tişta kir. Jiyana wî, berhemên wî, gotinên wî gelek kûrin û gelek zêde ne. Em nikarin ji xwe behsa wan hemûyan bikin. Davî de bila Italo Calvino behsa xwe bike. Rojekî rojnamegerek ji Italo Calvino dipirse dibêje tu ji bo çi dinivîsene? Dibêje ez dinivîsênim ji ber ku tiştên ku min nivîsandin ez ê ji wan ne qaîlim. Dixwazim bi awayekî wan sererast bikim, temam bikim ve bi jereke dî derxînim holê. Bi vê wateyê destpêka nivîsandina cara pêşî tune ye. Nivîsandin her tim jêbirina tişteke ku hatiye nivîsîne. Her wiha rojekî xwendekarek jê dipirse dibêje tu ji bo çi dinivîsene? Dibêje dinivîsênim ji ber ku kabiliyeta min a ticaretê nîne. Kabiliyeta min a sporê jî tune ye. Kabiliyeta gelek tiştên dî jî bi min re tune bû. Ez hinekî çawa bêjim bi gotineke meşhûr ku ev gotina Sartre e ez beaqilê malbata xwe bûm ji ber wê dinivîsênim. Em jî bêjin baş e ku beaqilên dinyayê gelekin û baş e ku dinivîsînin bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.